Xalid Cebir ku yasanas û mafnas e ji bajarê Hesekê mêvanê me dibe. Birêz Zev dema we baş be spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Belê dema we û temaşevanê we tevî xweş. Tu gelekî bi xêr hatî. Ji biryara Mesedê ez dest pê dikim ya li paşxistina vê dîdarê. Mesedê dibêje ku sedem ew e ku hewcedariya wan bi zemîneke guncawtir heye. Bi dîtina we weke yasanas mebest ji vê zemînê çi ye? Gelo pirsgirêkên siyasî yan teknîkî yasayî ne? Belê, dubare dema we û temaşevanê we xweş be. Ji xwe yanî em dizanin li seranserî Sûrî ji piştî rewxandina rejîma Esed heya anha pir yanî bûyer diqewimin û bi rengekî rojane ji ber yanî ketî warekî di rewşa Sûriyê bi giştî di pratîkekî mezin de derbas dibe, di wê pratîkê jî pir yanî êş û azar pê re têne kişandin. Em vê bibêjin yanî Ji xwe meselê yanî bi rengekî dixwest yanî hin nîqaşan, geftigoyan li ser yanî ew mijarên el-mebadê destûrî ye, ew mijarên destûrî. Ji ber yanî ez vê bibêjim destûra yanî em bêjin demkî ya hikûmet hikûmeta veguhêz ya Sûriya nikarîbû biva bersev ji bo seranserê Sûriyê û nikarîbû Gorî armancê xelkê Sûrî derketa, ji xwe meselê ev gav ew ê bavê te ye, ji xwe ew di proja meselê ye, hîn heye. Paşxistina wê jî yanî ew bi sedemên teknîkî ne, ne bêhtirî wilo. Ema ji bo rewşa siyasî em dibînin yanî yanî qet hikûmeta Şamê li nikare tu yanî tiştekî ferz bike li ser deverê ku di bin kontrola rêveberiya xweser de ne jî. Ji xwe di dawî de jî me dî yanî ew amade Aliyê xwe ji bona hilbijartinên yanî perlemanê dikin yanî û di vî warî de jî ji xwe rêveberiya xweser ew pê nayê girêdan û qet rêveberiya xweser re dike ji ber li ser asasekî demokrasî li gorî pêwendiyê xelkê Sûrî nayê danîn. Baş e lê li ser vê dîdara Reqa yanî sedemên li paşxistina vê dîdarê çi bû? Zanyariyê min hene ku biryar bû bîstê mehê ba. Bîstê mehê li paşxistin bo 25ê mehê. Eva sibe 25ê mehê ye dîsa nayê li darxistin. Sedem çi ne? Yanî di qenaatê min de wekî agahî li cem peyda dibin hinek sedemên teknîkî ne ji bo gihiştina hinek kesan e bo ji dervên welat jî ji bo tevlê bivêne di vî warî de hatiye li paşxistin lê ew ê bibe yanî di demê pêş de yanî ew ê li dar keve. Çend ku em vê bibêjin em hewcedarên Diyar e ka kengî wê li dar keve birêz Xalid yanî di nava vê mehê de ye kengî ye bi nerîna we? Yanî di nerîna min de yanî ew ê di dawiya vê heyvê de li gorî tê gotin em ne agahî ne lê li gorî bihîstinê ye. Tenê ew ê di dawiya heyvê de an jî wê derbasî heyva nuh bibe bi demekê kurt ew ê were lidarxistin. Baş e, di vê dîdarê de weke ku hûn hatine agehdarkirin, hûn haziriya çi dikin? Ew mebadi û prensîbên destûrê çi ne ku hûn ê gotûbêjê li ser bikin? Rastî yanî derbaskirina vê mijarê ew girêdayê meselê ye ji ber hazirtî û amadekarî li girêdayê meselê ye. Lê ez vê vê bibêjim bi hin xetmê qanûn yanî dema yanî destûra demkî hate danîn û ne li gorî berjewendiyê xelkê Sûrî bû û hikûmeta nû ya Şamê nikarîba biba bersev ji bo azadî û demokrasiya xelkê Sûrî ku 14 sala ew tokoşînekê mezin dane meşandin ji bona ji rejîma Esed xilas bibin û derbasî warekî demokrasiyê bikin wekî dewletê hemî cîhanê tevî. Lê mixabin dema ku ev hikûmet nikarî biba bersiv lê ji xeyrî wilo jî pêkhateyên Sûrî hin yanî mijaran ji bo xwe peyda bikin ji bo ji Sûriyekî pêşerojê Sûriya pêşerojê rengê wê siyasî wê bi çi awayê bî yanî em mijarên ku girêdayî destûrê ku hatin danîn di destûra demkî de îhanetekî mezin bû ji bo xelkê Sûrî. Çawa ber dubare yanî rengekî yek alî danîşandan, tek al danîşandan, tek Baş e, lê Kek Xalid, baş e, li vê derê tu dizanî, tu bi xwe jî yasenas e, hikûmetek heye li Şamê. Eger hat û di vê kongreya Reqa de yan jî dîdara Reqa de hûn jî. tiştekî nêzîk ji wê ragihandina destûrî amade bikin. Eger hikûmet tê de beşdarî neke hûn ê pêşkêşî kê bikin? Yanî belê ji xwe ez vê bibêjim. Dest yanî di destpêkê de ev hikûmeta ku hatiye Şamê li ser asasekî qanûnî hatiye avakirin, li ser asasekî zagonî hatiye avakirin, qet nayê. Ji xwe em jî dizanin wekî pêkhateyên Sûriyê û ji xwe dewletên cîhanê tevî zanin ne bi rengekî yasa ev hikûmet gihaştiye asta hikûmdariya Sûriyê. Heger em Ew dewletên ku îro wekî alîgir in xwe dibînin ji wana hikûmeta Şamê û wê pêş de dibin, em jî pêşkêşî wan dewleta dikin. Em jî dibêjin em pêkhateyên Sûrî ne, nerîna me ev e, dibê ev were danîn. Yanî îro mafê me wek Kurd û Elewî û Durzî hetan jî yanî Erebên herêmê ku mafê wan di destûrê neyê parastin, gelo wê di kîjan deverê de were parastin? Qet wê neyê qebûlkirin bi vê rengê ku Şam û li gorî xwe, li gorî pîvanê xwe, li gorî meqasatê xwe, zagona û qanûna Baş e. bi rê Kek Xalid. gorî xwe da xwe bi rê ve be, qet wê li cem pêkhateyê Sûrî neyê qebûlkirin. Baş e. Kek Xalid, tu weke yasanasek ku tê beşdar bibijî di vê korbenda Reqa de. Tu dibînî divê çi di nava wan prensîbên destûrî de bêne cîbicîkirin? Yanî pêşniyarên te çi ne? Yanî ji xwe heger di mijara pêşniyara de be pir xwestek û pêşniyarê pêşniyar hene. Yek jê got mafê gela yanî bi rengekî zelal got destûra di were cîbicîkirin yanî hemû gelê Sûrî ne em dibêjin yanî em wekî Kurd yanî li gorî maf û mafê çandî û û mafê netewî hemû di destûrê de yanî îtîraf bibe. Em îro li Şam li Sûriye em hewcedarî îtîrafekî navber in yanî Baş e. Lê ji ber ku dema min kurt e ke Xalid. Ez vê dixwazim, ez dixwazim vê bersivê ji te werbigirim. Weke xetê qalind yê destûrê hûn ê daxwaza çi bikin? Yanî ez vê bibêjim. Yanî dest pê kirin. Yanî yek jê got yanî azadî û demokrasî bêtir were tekrîskirin di destûra Sûriyê de. Demî rengê gok Sûrî were dît. Yanî em îro daxwazekî Sûrî nemerkezî dikin. Rastî yanî wê karîsekî mezin be heger Sûrî wekî eqliya berê û eqilmendiya berê bi rengekî merkezî were îdarekirin em ê li ber ji xwe me dît jî yanî diyar jî yanî berî çend meha di jî çi bi serê elewiya û dirziya tevî hat yanî rastî qetil'amê hatin. Heger ev mafê hemû gelan Maf û xwestekê gelê Sûrî ku gi destûrê neyê îro parastin qet yanî em ê li ber mijara perçebûna Sûrî bin. Xwe eqil ku îro Sûrî hukum dike Sûrî ber vê perçebûnekî mezin ve dibe. Xwe ew ne di wî warî de ye ku mafê xelkê bê parastin û îro îtîraf bi hemû pêkhateya bibe û pêkhate jî îro yanî îtîrafê bi hikûmeta li Şamê bikin. Bi vî rengî wê Sûrî were îdarekirin. Ema Sûriyekî Merkezî bi eqilmendiya Baas û kirasekî olî qet ew ê neyê qebûlkirin. Gelekî spasiya te dikim birêz Xalid Cebir, yasanas û mafnas ji Hesekê tu mêvanê me bûyî.